Mijareke me ya din heye, girêdayî penaberan e, lê tiştekî din e. Girêdayî penaberên xwendekar e. Xwendekarên penaber yên Sûrî yên Rojavayê Kurdistanê ku li vê derê dimînin, ev xeber ev bêguman wê ji bo wan gelekî baş be, wê kêfa wan jî jê re were. Çi ye mesele? Ew xwendekarên ku li vê derê dimînin, rêkxistina DAFÎ alîkariya wan dike, çar salan pereyên wan dide, xwendina wan temwîl dike, fînanse dike. Em ê niha li ser wê biaxivin. Mîvaneke min heye, Nadîn Yonan e, berpirsa programa giştî ya xwendinê ya bi navê DAFÎ ku girêdayî Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan e di Neteweyên Yekbûyî de. Xwendekar baş lê gudarî bikin, çi keç Çi xort ji ber ku ev dibe ji we re bibe şansek pêşerojeke we ya başî destnîşan bike. Nadîn Xan bi xêr hatî. Şukran cezîlen. Dixwazim bizanibim pêşî ev dafî çi ye? Çi dike? Dafî ew rêxistineke minhaya ya girêdayê Netewên Yekbûyî ya derbarê koçberan e. Ew faynansa wê ji aliyê hikûmeta Almanya ve tê kirin bi navê Destxêşiriya Einstein tê navkirin. Ew jî girêdayê penaberan e. Ew minha taybet e bi kesên penaber. ji bace û ji saetên xwendinê û her wisa çi mesrûfî li wan tê kirin ku ji veguhestin, kirîna cilan, xwarin pêk tê. Pabendiya me li ser dirêjbûna vê kariyê ku girêdaye serkeftina xwendekaran e û dixwazim yekê jî bi zelalî bêjim spasiya we kesa bikim. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û her wisa Wezareta Xwendina Bilind ku ew yê jî her gav davêt ji bo xatirê ku banga me pêk bîne û daxwazên me jî cîbicî bike. Çiqas kes di sala bê de îstîfade ji vê programê dike? Çend xwendekar, çend talib? Ev minha pêk tê ta dirêjiya çar salan e, ev e sala çaran e ev minha birêve diçe. Tenê li Hewlêrê 104 xwendekar bûn û nifşê wan yekem derçûye û her wisa em berdewam in di karê xwe de ta niha ta niha 60 dêsk an meq'ed li Iraqê hene her wisa wê li gelek parêzgehên Herêmê Kurdistanê û Iraqê belav bin. 50 60 kursî hene, hûn ê 60 xwendekaran wergirin. Kengî dest pê dike ev program? Programa me di destpêka sala xwendinê dest pê dike. Xwendekarên ku têne hilbijartin helbet wê werin hilbijartin di pêşiya sala xwendinê de da ku karibin navê xwe tomar bikin û li gel hevkarên xwe xwendina bikin. Şert çi ne Nadîn Xan? Merc çi ne? Meselen ji talibekî yan ji talîbakê, xwendekarekê çi tê xwestin ku pêşkêş bike ji we re, ji bo were qebûlkirin? Bo vê salê çend mercên me hebû divê ji nav wan de dive penaber be li Herêma Kurdistanê yan li Iraqê be. Forma penaberiyê hebe, forma licûê hebe. Helbet dive tomarkirî be li Netewên Yekbûyî û helbet dive forma xwe jî ya penaberiyê jî hebe û divê xwendina bekelûrê temam kiribe. Ku ji re dibêjin sala duanzan, helbet dive rêjeyê xwendina xwe 75 û jor de be. Temenê wî jî 17 ta 25 salî be. Yek ji xalên girîng jî ew e ku dive ti programên din yên Netewên Yekbûyî nehatibe tomarkirin ji nav wan lemişin. Baş e, tiştekî din, hûn çend salan temwîl dikin, çend salan fînanse dikin? Hûn meselen du sal, sê sal, çar sal, şeş sal hûn çend sal in heqê xwendevana didin? Fînanskirina me li gorî pêşketin û xwendekirina xwendekara dimîne û ji aliyê peybend ku alîkariya me dikin. Helbet ji ber serkeftinên me gelek hebûn û helbet fînans jî berdewam be. Hûn çend salan didin? Mehed, camee? Hûn temwîl dikin? Yanî ew tilaba hûn çiqas çend salan pê re ne heta ku biqedîne? Çend sal in? Ev menha kursiyan peyda dike ta çar salan. Çar sal in. Baş e. Kesekî eger di çar salan de xelas nekir. Hûn çi dikin? Mixabin helbet her xwendekarek wê rewşa xwe ya taybet hebe, lê ev yasa cîhanî ye eger ku xwendekar nekarî bi xwendina xwe temam bike wê ji wê xaneyê derkeve derve û em nikarin faynansiya wî berdewam bikin. Lê heger ku dixwest temam bike ew dikare li zanîngehê lê dive ew bacan wan bide. Baş e. Tiştekî din xwendinên bilind yan jî weke hûn ereb jê re dibêjin dîrasat ulya hûn temwîl dikin yanî hûn dafî wê menhê dide? Menha dafî ya girêdaya xwendina bekelorya û ya zanîngehê ye li dirêjahiyê çar salan. Lê ti programê me mixabin nîne derbarî Baş e, xwendevan li ku derê dikare we bibîne, li ku derê dikare were muraceat bike? Ji bo vê salê me dergehê tomarkirinê dive bi înternêt be. Ew jî lînkekî wê taybet heye wê girêdayî be wê li dezgehê Rûdaw jî were belavkirin da ku ew jî li xelkê belav bikin. Helbet tiştekî din jî heye ew dikarin li malpera me ya taybet heye dikarin li wê derê mercan bixwînin û li gorî merca karibin navê xwe tomar bikin. Helbet hejmara telefonan jî heye. Her kesek ku kêşeyên xwe hebe dikarin telefon bikin û kêşeyên xwe pêşkêş bikin ji nehê sibê ta pêncê varê. Meselen niha program diçe piştî vê talibek xwendekarek dikare were ji min bipirse dil bixwîn dereceyê min e muedelê min 75% bûn min muraceat kir ji min re derneket. Zehmet nebe tercûman vê yekê baş tercûme bikin. Hûn çawa bi qur'a dikişînin wan navan, dibe ku hûn şêstî dibin. Dibe ku sed kes muraceat bike. Sed kes muedelên wan jî baş bin. 75 derbas kiribin. Hûn çawa ji wî sed kesî wê hûn ê şêst kesî hilbijêrin? Mebesta te eger ku. Bêhtirî 60 belê. Bi hûn şêstî dibin 60 kursiyên we hene. Hûn 60 kursî temwîl dikin, minhe didin. Lê eger zêdetirî 60 kesî muraceat kir û ew 60 zêdetirî 60 kesên ku muraceat kirine jî muadeleyên wan hemû baş bû. Hûn ê çi bikin? Hûn çawa wî şêstî hildibijêrin? Weke ku min berê gotî mercên me hene. Şert hemû temam bû ji ber ku bi hezaran xwendekar li vê derê hene. Şert hemû temam bûn. Hûn meselen hûn qur'e dikişînin? Na. Tomarkirina navan wê dawî bibe nav têne cem me komîteyeke taybet heye û daxwazana dixwîne û piştre ji wê qonaxa muqabele dest pê bike. Ew jî li ser bingeha hejmara xwendekaran û daxwaza wan li ser xwendinê. Li ser vê esasê em xwendekaran pêşwazî dikin. Hêviya me jî heye em dixwazin hemû xwendekaran pêşwazî bikin. Em dixwazin derfetê ji her kesî re peyda bikin. Lê efdalî li gorî rêjeya jîrbûna wî xwendekarî heye û helbet ew çiqasî xwendekarekî daxwaz dixwaze hebe ku cihê xwe di zengehê de. Nadîn Yonan, berpirsa DAFî li Başûrê Kurdistanê mîvanê min bûyî. Gelekî spas û ev bêguman ev xebera ku tiştê te gotine ji bo ji bo kesên ku dixwazin derbasî unîversîtê zanîngehê bibêjin jî gelekî girîng e. Dubare dikim Nadîn Yonan jî got lînkek li sayta Rûdawê de heye wê lînkê bitikînin Ji bo xwendevanan dibêjin, ji bo xwendekaran dibêjin dikarin bi rehetî bizanibin çi şert lazim in, kengî li ku derê çawa serî li dafî bidin. Hêvî dikim ev minhe ji bo we derkeve.